هەواڵانی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان مەکتەبی علاقات سەردانی نوێنەرایەتیە پارتیا مەکەریرۆ di qûnexekî wilo giring de ku Kurdistan taybet Rojavayê Kurdistanê tere derbas dibe yanî siyaseta navdewletî li ser Kurdistan gef û êrişên dewleta Tirkiye alaqatê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan li gel Herêmê Kurdistan û li gel Bexdad û Iraq nîqaşekî berfireh daliye siyasî û pêşveçûnên dawî taybet li ser herêma aram û li ser yekîtiya gelê Kurd û têkiliyên di navbera PYD û Yekîtî Niştîmanî Kurdistan de bi rastî wekî du partiyên bihêz ew têkilî û alaqat bi astekî pir giring hatine nirxandin ku pêwîst e piştgiriya destkeftîya Rojavayê Kurdistanê li beramberî gef û tehdîdên dewleta Tirkiye werî kirin û Kurd karibin wa destkeftiya mayînde bikin û di pêvajoya siyasî de rolekî bileyzê. Di çarçova herêma aram de di çarçova ku îro roj Sûriyayê nû de her wiha li nav malê Kurd jî ji bo yekîtiya Kurd mubadera kenekê wekî esas werî girtin ku hêz û layanê siyasî Kurdistanî karibin rolekî di qûnaxa giring ya îro roj Kurdistan bi giştî tê re derbas dibe. Yanî bi giştî hevdîtînekî gelekî îcabî bû nerînê me nêzîkî hevdû bûn ji bo rewşa giştî rewşa Kurdistanê û bi taybet jî rewşa Rojavayê Kurdistan.